راپورتên میدیayê eşkere kirin ku qurbaniyên cekên kîmyawiyên bajarê Helepça li ser destê rejima behsa Iraqê hatîn encamdan, metirsiya tûşbûna vîrusa korona pir li ser wan heye. Topbarankirina kîmyawiya ku ji aliyê rejima Sedam Hüseyin ve li ser bajarê Helepça li Herêma Kurdistanê hatî encamdan, di encamê de bi hezaran birîndar bûn, ku gelek ji wan hîn jî ji ber bandora kîmyabaranê taniha çareseriyê werdigirin û têne dermankirin. Raportên medyayê diyar kirin ku metirsiyek zêde heye li ser xelkên ku bi rengekî bilez û jî vîrusa korona bibin, ji ber ku bi dehan hezar qurbaniyên çekên kîmyawî ji kîmyabarana rejimê rêzgar bûn. Lê nexweşiyên pişkê û amêra henaseyê li cem wan bi sedema kîmyabaranê durist bûn û metirsiya tûşbûna vîrusa korona li ser van kesan bêhtir heye. Raportê behsa kesên ku li Îranê jî rastî çekên kîmyawî li ser destê rejima Iraqê yên ku di şerê sala 1980 ta 88 dirêj kir ku niha metirsiya korona li ser wan pir heye. Raportê amaja bi haletên tûşbûyê korona li Îranê kir ku piraniya wan tûşbûyan kesên ku rastî topbaranê bi çekên kîmyawî li ser destê rejima Iraqê hatîn. Hûbûya sedema duristbûna nexweşiyên ku di encama kîmyabaranê bi gaza xerdelê û nexweşiyên demdirêj û gaza demaran lê cem wan durist bûye. û taniha vîrusê jiyana hejmarek mezin xistiye metirsiyê de û bûne qurbanî û got jî ku taniha hejmarek mezin ji qurbaniyên vîrusa korona li Îranê kesên ku rastî kîmyabaranê hatibûn. Rejima behsa Iraqê bi serokatiya Sedam Hüseyin tawanek lê dijî mirovahiyê encam da ku bajarê Helepça li Herêma Kurdistanê bi gaza xerdel di 16 adara sala 1988 de topbaran kir û di encamê de 5000 sivîlên Kurd bûne qurbanî û şehîd ketin. û niha raportê medyayên jî behsa wê yekê dikin ku metirsiyek mezin li ser birîndarên kîmyabarana Helepça hene ku rastî vîrusa korona bibin.